ترسا سێ خانمên بیرمەندên مسلمان ku xelatê Lantis li Kongrêsê Amerîkî wergirt lê îslamiyên tundrêwana wek kafir didene naskirin ew e bîrûbawerên Donald Trump bibin diyarde li Amerîka. I am not God. I do not know God's will. Ez ne xudême û ez xudê baş nas nakim. Lê min bawerî bi xoşewîstiya Xudê heye. Me musulmana bawerî bi yek Xudê heye. Ne ew xudeyên ku xwe dikene nûnerên Xudê. Ji ber vê kes nikare rolê Xudê bibîne û kes nikare rastiyê li ser navê xwe tapo bike. Eger me bawerî bi yek Xudê hebitin, divê me bawerî bi azadiya mirova hebit û bejdar bîn li civatekê de ku cudahî hebin bi rêkên aştî û sivîl. Musulmanên Amerîkî û dijberên berbijarê Serokatiya Amerîka Donald Trump dibêjin bi van gotinan ew bi xwe dibe gefe li ser parastina niştimaniya Amerîka. Çikû bi bêrrêzkirina musulmanan ew berewkekî şerî ve dike nebez digel musulmana belkû dûberekiyê di Amerîka da durist dike. Lê herçawa bitin rêjeya pesendkirina wî piştî daxwazkirina wî ji bo rêgirtinê li musulmana bên Amerîka zêde kiriye. Ranga li demek nêzik jî xewna radîkalên îslamî be ku yekî weka Donald Trump bibite serokê Amerîka heta ku neyarek baş ji wan re hebitin. I am being very honest about that. Ez gelek rastgome û ola ez di nav de mezin bûyîm tê tekar anîn bi kuştinê. Bi navê Îslamê û li gora Qur'anê û legesiya pêxemberî kiçêt êzidiya firotin û ew kesên kiç difirotin û dezdirêjî li wan dikirin bi navê pêxemberî û Îslamê dikin. Lê eger wekû Trump em bêjîn hemû musilman wek hevin, em bû çûna terorîstan pêrew dikin. Nabe em neqebûlkirinê bi yeka din bigorîn. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims. Rexneya Donald Trump li ser sernekeftina siyaseta Amerîka û bi rêveberiya Obamaya di jêk cudakirina musulmanên baş û xirab de. Lê gelo kî ew şiyan heye? Xwetevaya welatên Ewropî jî bi vî derdî dinalin. Dışarıda İslam'a karşı olan düşüncelerde yani hak payı da var. تێگەشتنێت قەنج و خراپ هەنە ji bo rexnegirinê li Îslamê li Rojava. Eger em neşên baweriya xwe ji xelkê dîr şirove bikin, divê em çaverê têgehiştina qenc ji wan nekin. Navdengê Trump di nav parêzyaran de zêde dibe û ev şev milyonên Emerîkiyan li benda miştûmirê û dibeyta dawiya kandîdên komarî ne ka eger Donald Trump dê baweriyek nû hebitin